Ez ji we re dibêjim, berî hatina Kurê Mirov hûn pê re nagihînin ku li hemû bajarên Îsraîlê bigerin. Mesîh jî wan re got ku wî nikanin, yanî hatina Kurê Mirov, Kurê Mirov Mesîh e, ew leqebê wî ye. Çimkî Mesîh wek mirova yanî ciyan dikir li ser erdê, wê lûmê ew Kurê Mirov e. Fe em zanin Mesîh kê vegerê were û gelek dûr e. Yanî em nizanin çim belkî hiro îvarî were, belkî niha tişkî din were em nizanin. Û Mesîh wan re got wîn nikanin xilas kin yanî Îsraîlê tev de. Û em kanin tefsîre jî bixwînin, em bibînin çawa şîrov hatî şîrovekirin. Em dibînin ew jî dibêje û wisa ye û dibêje salê 70 mîladê Roma li ewê de li kinêştên cuha de li Urşelîmê vê re digotin li heykel ew kiniştê wan e ê mezin û li wir da û der û piştî wê artax ji şagirta re hat şirovekirin û werina her derê Ew Mesîh belav bikin, mizginiya wî li her derê belav bikin. Ava li gorî ew ê tefsîrê. Şagirt ne di ser mamosteyê xwe re û ne jî xulam di ser axayê xwe re ye. Li vir jî Mesîh ew ê li me dimîne, hezkirinê. Ino eger mamosteyekî te heye xwe tim di ser re mebîne. Me ne were te elimî du peyva xelas tu ne tu nema lazim e ji min re. Xelas ez her tiştekî zanim. Mesîh wê tiştî hez nake. Û dû re jî eger tu xulameke bo axayekî Mesîh ji te re çi dixwaze bêje di wir de jî dibê xelas hidûdê xwe zanibe eva axayê te ye û bes. Çi paşên ji te re hewl dide dibê têra şagirt têra şagirt dike ku bibe wek mamosteyê xwe û têra xulam jî dike ku wek axayê xwe be. Wek axa wek wek axa wek axayê xwe. Yanê têra te dike tu bixwînê tu hîn û hîn xwe di peyva Xwedê de xwe fêr bike tê bi mamoste bê û tu jî tu kane li ser xwe hîn û hîn kar kê tu wek axakî bibê. Wisa Mesîh nû li me dimîne. Eger malxeya malê re Belzebûl gotin. Malxeya malê re yanê xwedanî malê re Belzebûl gotin. Malxeya malê kî ye? Mesîh e. Peyva Belzebûl çi ye? Yanî reîs şeyatîn yanî wî li ser şeytana gişkî yanî şeytan em kanin bibên. Ve dibe îza bi xwedanî malê re gotin Belzebûl, xwedanî malê re gotin şeytan yanî bi Mesîh re gotin tu şeytan e. Fe erê û dû re jî dibe îcar ew ê çi îcar ew ê ci malên re çi û çi nebêjin. Xwedanî di malê jî kî ne yanî ê di malê de dihîşin kî ne ew ne ew jî şagirtê di Mesîh ne. Dibe yekê ji wan re çi bêjin. Yê bi min bawer dikin yekê ji wan re çi.